Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu alen nebiyyil Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ve men iktefa. Ve ba'd xuşk û birayet rêzdar dersa duêj dirûsê me zincîra tewhîd an jî Xwedê niyasîn û perestina Xwedê mirov tenê bikitin. Me berî hingê ser tewhîd el rubûbiye axift me gotî mena rubûbiye eve ye te îman hebitin ku Xudan Xuda, Raziq, Muhyî, Mumît, El-Mudebbir, El-Musarrif, El-Rezzaq hemî Allah Teala bi tenê ye. Me got eger te îmana bi Xudaniya Xwedê Teala hebitin, tu nabî bisurman îlle te îmana bi uluhiyeta Xwedê hebitin. Ev gelek geleka giring e. Uluhiyet mena wê te îmana bi hindê hebitin ku Xwedê bi tenê îlahê heq e, perestin bes bûyî bi tenê tê de kirinê û tu kufriyê bi xeyrê Xwedê bidî. Yanî her şirkeka bitin, her dar û berekê bitin, her sanemperesiyeka bitin, her qebirperesiyeka bitin, her kursîkperesiyeka bitin tu hemiyê diye layekî. Tewhîda duê tewhîdul uluhiye. Ve huve îfradullahi teala bi cemî'i enwa'il îbadetî. Yanî tu perestina Xwedê bikî hemî new'ê perestinê bes bo Xwedê bi tenê bitin. Celle ve ala. El uluhiye mena wê ya ji îlah hatî. Me'nahu'l me'bûd. Me'bûd yanî perestin bo bêtekirinê dibêjinê îlah. Lewma dibêjinê hinek hinde ulema gotiye vê tewhîda new'ê duyê dibêjinê tewhîdul îbade. Yanî hemî taetê te, hemî bes bo Xwedê bitin. Saxiya te, mirina te, rabîna te, rûniştina te, nivistina te, meselen xarin û vexarinê te, kullî tiştekê te bes bo Rebbil Alemînî bi tenê bitin. Allah Teala çi gotiye? Qul inne salatî ve nusukî ve mihyaye ve mematî lillahî Rebbil Alemîne la şerîke lehu. Yanî çi şirîk Xwedê Teala di van tişta de xira de nînin. Îbadet jî eve ye, em dibêjinê ez-zullu, xuşkandin e bo Rebbil Alemînî. Xuşkandin e, di gel hindê însan perestina Xwedê bikitin Celle ve Ala. Me hey terîfa îbadetê heke Xwedê hez kitin piştî ngê jî me êtin. Manayê bi kurtî ev e wekî Îmam Îbnû Teymîye Heranî rehmeta Xwedê lê bitin gotî, El îbade îsmun cami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu ve yerdahu. El îbade navekî komkirî ye. Bo her tiştekî Xwedê hez bikitin û jê razî bitin. Du tişt in. Xwedê hez dikitin ev e yek. Ya di wê Xwedê jê razî dibitin. Bêjinê îbadet. Madem Xwedê hez dikitin ew karê tu dikî û Xwedê pê razî ye, hingê dibêjinê îbadet. Îsmun cami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu ve yerdahu min el aqwali vel ef'ali zahireti vel batine. Çi kar û kiryar bin, çi gotin û qewl bin, çi diyar û Berçav bin wekî nivêjê meselen Allahu Ekber, çi veşartî bin wekî êniyetê, wekî rojiyê meselen, bijinê îbadet. Yanî şîna meselen bêjin gelê bisurmana nivêja bikin, roja bigirin, hez ji Xwedê bikin, ji Xwedê bitirsin, başiyê di gelê ku di bikar bînin, cîran gel cîranî baş bitin, mirovê di gel heywanî baş bitin, gel filan kesî bi rehm bî weha keza van tiştê tenê xirê em dibêjin îbadetê Xwedê bike. Manayê ev e hemî dikevine di bin ve. Belê. Ya xuya ye hebûna mirovî di dinyayê de xwişk û birayet ezîz ji bilî ke Xwedê Teala divêtin em dinya avakîn bes çawa avakîn wekî Xwedê Teala ji me divêtin. Yanî gel wê çendê ku mirov zulmê nekitin, heqê mirova berze nekitin, şebê xwe Em bêjin neşkênitin, zulmê li kesê nekitin, cîran gel cîranî baş bitin, gel heywanî baş bî, bi rehm bî, ef û semahet û ber ber perê spî mirovî digel ê ku do hebin. Digel vê çendê mirov heq didê û neviyanê û kerb û kînê ji nav dilê xwe rakitin ev e teban ev e kakilka şerîetê û îbadetê Xwedê ye teban ev e îslametî we dibişte me. Digel vê çendê Rebbil Alemîn viya ev dinyayê jî ava kîn û perestina wî jî bikîn. Allah Teala çi dibêjitin? Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun ey liyuwehhidûnî. Min însan û ecine çênekirine illa ji ber gayeteka bi tenê, hedefeka bi tenê, ji bilî ki entîhaneye kî dê perestina Xwedê kitin kî dê Xwedê ji xwe aciz kitin. Ev ya hey. Digel vê çendê da ew perestina me bi tenê bikin çi şirîka bo min çênekin. Yanî nîne Xwedê Teala pêxemberek firê kirbitin îlle bangawazî û de'wawiya ewil eve ye ew perestina Xwedê Teala bi tenê bikin. Allah Teala çi dibêjitin? Welaqed be'esna fî kulli ummetin resûlen me'yen an ez Xwedê keme ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nîne ummetek hebitin îlle me pêxemberekê bo firê kirî selawatê Xwedê Teala ser hemî pêxemberan bin. Baş e ya Rabbî, kar û emel û şûlê van pêxembera çi bûye? Gotî enî ibudullahe wectenîbut tağute. Du tişt e. Enî ibudullahe wectenîbut tağut. Yanî la ilahe illallah. La ilahe ictenîbut tağute. İllallah enî ibudullahe. Perestina Xwedê Teala bi tenê bikin çi şîrka bo Xwedê çi nekin. Ti nefsê gavê de berê xelkê ji taxûtî bidine paş. Taxût jik her kesekê bitin berê xelkê bidite perestina xwe guhdariya xwe ya mutlaq hingî dibite taxût ev mirovê henê. Vêca naçe bit mirov guhdariya vî însanê henê an vî tiştê henê bikitin ew ê perestin bo bêtekirinê lik wî yanî haşey Xwedê. New'ê îbadeta ji me gelekê heye. Wekî nivêjê, wekî rojiyê, wekî zikatê, wekî sedaqê, wekî hecê, wekî emanetê, wekî başiya digel dey baba, wekî sîlê rehmê digel mirovê dixwê baş bî, harîkariya wan bikî, a nik wana hazir bî, wekî mirov yê wefadar bitin ehd û soz û peymanê dixwe de, wekî mirov emrê bi me'rûfî bikitin, nehya ji munkerî bikitin, wekî mirov cîhadê di rêka Xwedê Teala de bikitin, cîhada qelemî, cîhada şîrî, cîhada heqiyê, cîhada Kelîma heqiyê bêjî, wekî mirov başiyê digel hemî mexlûqata û digel dar û bera û digel heywana û digel êtîma û digel ebdê dixwe, xizmetkarê dixwe, amilê dixwe a hemî kesa bi kar bînitin. Heta mirov meselen dua û zikr û tesbîhat û Quran xwendin ev hemî dibêjin îbadet. Li nefsê gav bide mirov heş Xwedê Teala bikitin, mirov tiştekî biditin bo Xwedê, mirov tiştekî men'e kitin bo Xwedê ji ber Xwedê. Mirov tirsa mirovî ji ber Xwedê bitin, nivistina mirovî ji ber Xwedê bitin, xwarin û vexwarinê mirovî, ev e hemî dibû mirovî êne hesabkirinê ke îbadet. Gel vê çendê meselen heywanekî vekujî ji bo Xwedê wekî qurbanekî, wekî xwarineka adî meselen çêkî hindeka gazî bikî am diye eyalê xwe meselen mirov tiştekî nezir kitin ser xwe ji ber Xwedê û ji bo Xwedê, mirov teleba harîkariyê ji Xwedê bikitin, mirov Îstîazê û xwe parêztin ji Rebbil Alemînî mirov teleba îstîanê û îstîxasê bikitin ji ber Xwedê ev hemî dibêjinê ubûdiyet an îbadet. Allah Teala ya ji me biye em perestina Xwedê Teala bi tenê bikîn. Allah Teala çi dibêjitin? Innallaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşa. Yanî naçe bit mirov Perestina Xwedê bikitin û digel Xwedê perestina xeyrî Xwedê jî bikî. Ev hanê dibite şirk wel'iyazû bîllah. Digel perestina Xwedê bitin tu tewhîda Xwedê bi diristahî bi cih bînî, çi şirîka bi Xwedê çinekî. Ev mirovê çine ser qebrekî meselen perestina qebrî bikitin û hiceta wî ew bitin ev qebrê henê, ev miriyê henê welî ye û şêx e û seyîd e û mela ye û haşa pêxember e û dê wî nêzîkî Xwedê kitin ev hemî Xwedê ji me nevêtin. Allah Teala dibêjte me di Quranê de dibêjte me ve îza se'eleke îbadî ennî fe înnî qerîbun Ya Muhammed eger ebdê min pisyara ji min ji te kir ka ez dîr im an nêzîk im bêje wan ez ê nêzîk im. Ucîbu de'wete da'î îza de'anî Tu çi mecbûrî wastekî navbeyna xwe û Xwedê de çêdikî haşa lillah û ev dibite şirk û kufr wel'iyazû billah ev dibite xişîmatî û bêfehmî û cehalet ne mubaşer gel Xwedê be celle we ala ev ya mezin e. Yanî însan bimiritin yê muwehhid heke guneh ji hebin roja qiyametê Xwedê Teala dê te ber rehma xwe ya ji temet gunehê tu dî wî sojitin di cehnemê de paşînkî dê ji te behiştê. Ema ew kesê bimiritin û mirovekê muşrik û mirovekê kafir û mirovekê înkara rubûbiyet û uluhiyeta Xwedê kiriye ev e geleka mezin e. Çimkî Xwedê Teala ji me viya gotî Perestina min bikin û çi şîrîka bo min çênekin. Ev e heqê Xwedê Teala ye ser mirovî û gelek delîl û ayetên Quranê tên. Ji ber dirêjbûna demê me nebitin demê me dirêj bitin. Heke Xwedê hez kitin dersa bihêt de anehiya Xwedê em dê behsî tewhîda sêkîn ku tewhîda el esma û sîfat e. Welhemdulîllahî Rebbil alemîn.